Belê temaşevanê hêja ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser dawîn pêşhatên Rojavayê Kurdistan wê deverê bi giştî. Li ber xwe me birêz Neşat Zazan demê polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Birêz Neşat tu bi xêr hatî beriya hemû tiştekî. Berî ku ez dest dawîn pêşhate bikim taybet bi Rojavayê Kurdistanê û bi navçeyê giştî. Lê ji êrîşa Hesen Nasrallah serokê Hizbullaya Lubnaniye ku şeva borî êrîşî Serok Barzanî kir. Herçende bersivdan da mudezgehên hikûmetê û hikûmeta Herêma Kurdistanê bi fermî jî bersiv da. Lê dixwazim tu bi xwe ke şirove çi şirove ji vê gefa ango êrîşa Hesen Nasrallah tê kirin ku êrîşî Serok Barzanî kir di dema niha de. Gelek spas. Diyar de îro roj ev tiştên ku dibên ya jî ev êrîşa ku Hesen Nasrallah û her wiha we gotî ê wekî Hesen Nasrallah li ser Serok Birêz Mesûd Barzanî dikin em dibêjin ev e nakeve xizmete tu projeyên siyasî eger we gotî li ber destê Nasrallah. Her wiha jî Barzanî ji kesayetiya Barzanî û şexsê Barzanî ê ku xizmet jiyana xwe hemî di ber xizmeta miletê xwe û pirsa miletê xwe de kiriye, ne ew e ê ku wekî Hesen Nasrallah re karibê bi rastî êrîşê li ser kesayetiyên halo bike. Her wiha ev êrîşên bêpirs û êrîşên bêmesûliyet ku îro roj dibin ya jî we gotî guhertina sîraatên ku di mentiqê de çêdibin li seremberî û hîlefayê wan nake te berê xwe bide devereke dî herfandina vê çîroka ha nake ji mesarê xwe yê rastî em dibêjin ev e jî nakeve xizmeta ku îro roj wekî tevgerek heger xwe dibîne bi rastî wekî tevgerek ku kar kiriye di ber qediya miletekî xwe de ew jî xwedê giraviye serxwebûna welatê xwe di ber serxwebûna welatê xwe de jî gelek liv kiriye heta miletê wî gihaye vê asta îro tê de. Bi wê jî em dibêjin yanî ev tiştên ku dibe ya jî ev êrîşa ku dibe ev eyer êrîşek bêrêzî ye, ev eyer êrîşek bêmesûliyet e, ev eyer êrîşek tenê mebest pê ew e xizmet e ya jî rîsalekê bo terefekî dî bidê ino ev eya herqa el serwed ez di We gotî li ser we herîs im ya jî we gotî ez di ber we de kar dikim. Em dibêjin ev e ya bi rastî jî nakeve ti xizmetê de û ti encam jî dernakevin tenê gotinek di îtarê navêna du kevana de îtarek di îtarê gotinê de dimînê ne zêdetir. Baş e. Birêz Reşad, beriya çend rojan şandeke Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê li Tirkiye li gel berpirsyarên Îtîlafê û herwiha berpirsên Amerîkî ku James Jeffrey bû civîn girêdan. Zê Ji civîna Îtîlafê dest pê ku min nerîna te ji bo pêşerojê encûmen û îtîlaf ku ku encûmen em bêjin beşekî sereke laşekî cuda ye jê wê ji bo destxistina mafê Kurdan îtîlafê heta çi radeyekî em bêjin razî ku danpêdanê bi mafên Kurdan 100% bike. Poş her kesekî re zelal be, her kesek jî dizane di vê domayîkê de teqrîben piştî êrîşa Serêkaniyê û her wiha êrîşa Girên Spî gelek nakokî di navbêna me û Îtîlafê de opozisyona Sûrî de çêbûn. Me bi rastî jî gelek têbîn li ser kiryarê we û li ser karê we û li ser xebata we li gel Tirka hebûn. Bo vê jî ji her kesekî re jî diyar bû Encûmena Niştîmanî Kurd karê xwe di hundirê Îtîlafê de ya jî meseleyên civatên Îtîlafê de rawestand. Rast e îro roj em cuz'ek in ji vê opozisyona hanakê lê ew tiştên ku dibûn bê me bûne û ême jî eme pê nerazîbûna xwe daye diyarkirin. Ji bo wê jî me hez kir ku ev nerazîbûna hanakê di nama û Îtîlafê de em bibêjin bi çi şêwayî bû, li ser çi esasî bû, bingeha wê nakê çi ye, çawa em ê dikaribin pêk ve xizmeta miletê Sûrî bi giştî bikin, em her wekî Kurd jî wekî Encûmena Niştîmanî Kurd em ê çawa dikaribin xizmeta pirsa xwe wekî miletê Kurd bikin. Bo wê jî ew hevdîtina hanakê çêbûn. Me ji hêla xwe de me da diyarkirin ê me têbînê me li ser Îtîlafê çi ne, têbînê me li ser kiryarên van fesail va çekdarên no gotî bi ser Îtîlafê de çi ne, têbînê me li ser mumaresatên ku li ser erdê dibin çi ne. Ev aya jî me hemî ji Tirka re me ji Îtîlafê re dane diyarkirin. Me gotin ê me bi rastî jî me tiştnî hene di nav destê me de ew ew karê hanakê muweseq in, bi belgekirî ne, ew belgê hanakê jî di derbarê veqa mumaresatê ku li ser erdê de dibin. Derveyî wê nakê jî me hez kir ku îro roj xelkê me bi rastî jî vegerê herêma xwe. Xelkê me îro roj di hundirê Kurdistana Sûriyê de em hemî jî dizanin çi li Efrînê, çi li Girê Spî, çi li Serê Kaniyê. Em dizanin we gotî derbider bûne netîca we gotî wê êrîşa Tirka li ser herêma Kurdî her wiha jî çekdarê ku bi ser ve. Bi wê jî me hez kir ku karek li ser erdê bibe, ev xelkê hinakê bi dilekî rehet vegerê ser mal û milkê xwe, ev xelkê hinakê bi bi dilekî rehet vegerin karê xwe û vegerin welatê xwe û vegerin malê xwe. Bi wê jî. Ew hevdîtina me bi Tîlafê li ser wê bû, li ser wê astê jî bû. Her wiha jî dîtina me bi nisbet ji va danûstandinê ku li Cinêvê dibûn, bi nisbet ji destûra Sûriyê re, her wiha em çawa karibin xizmet û pêşketina levkirineke siyasî di hundirê Sûriye de bikin bo pêşerojê. Baş e. James Jeffrey şandê Amerîkî yê taybet ji bo Sûriyê li gel şanda serokatiya ENKS'ê civiya. Berî ku behsa em bêjin naverok wê çi bê çi bû, siyaseta Amerîkî ango tektîka stratejîta Amerîkî çi guhartin tê de hatiye kirin û li ser çi astekî li gel ENKS'ê gotûbêjiya dike û ji bo pêşerojê çi plan ango çi stratejî da rêştiye da ku rola ENKS'ê di pêşerojê de hebe. Heqîqet heta wekî vê redayê tu nikarî bêjî stratejîta Amerîkî di mantiqê de bi şêweyekî wilo gotî zelal zelal hatiye guhertin. Ême jî me gelek têbîn li ser stratejîyata wan kirine. Ji ber wê jî em dibêjin heta niha Amerîkî heta vê redayê Amerîkî ne gelek zelal in bo çareseriya pirsgirêka Sûrî bi giştî. Ême em wekî Kurd beşê di hundirê opozisyonê de ji me re gelekî giring e ku em wê stratejiyetê bizênin. Em bizanin we gotî Amerîkî wê di herêmê de bimînin yan na. Amerîkî xwestekê wan nake ji bo yekrêziya mala Kurdî. Ev heya we gotî rastîke wê nake heye ew rastî hanake li ser çi ava kiriye, mebest pê pêşerojê çi ye divê em wê jî we gotî binasin. Em bizanin helwesta Amerîkî ya li derbarê pirsa miletê Kurd di hundirê Kurdistana Sûriyê de wê bi çi rengîn be. Em bibînin Zelaliya Amerîkana bi nisbet ji pirsa Sûrî bi giştî ya ji Sûriya pêşerojê wê ser çi şêwayî ava bê. Ev hemî jî cem me heta niha bi rastî jî ne zelal in, tu zelaliya wê nake jî. Tenê Amerîkî di nav wê navberê de dibêjin em li vê herêmê dimînin, dibêjin ême stratejîk mueyen heye, ême em piştevan in ji opozisyonê re, em ji piştevan in ji pirsa miletê Kurd re, her wiha em piştevan in ji pirsa hemî pêkhatiyê di hundirê Sûriyê de jiyan dikin û em hez dikin jî ku ev pêkhatiya nakê bigihin Qonaxeke xweş û baş û di hindroyê destûra Sûrî de mafê hemî pêk hatiye were parastin. Lê heta niha li ser erdê tiştekî cedî bûye, em negihane wê baweriya nake. Lê îro em bizanin jî Amerîka quwetek sereke ye di herêmê de. Bo wê jî em bêjin hebûna Amerîkî ye jî helwesta Amerîkî ye ya herî sereke ye di çareseriya pirsa Sûrî de bi giştî û pirsa miletê Kurd jî bi taybet. Bo wê jî ev danûstandinê ku çêdibin, em hez dikin ku bikeve xizmeta xelkê me û xaka me de, lê heta niha bi heqîqet ew zelalbûna ku bi wî şêwayê ku hûn dixwazin ya jî dilê miletê me reht bibe, rehet be bibêjin bê wele zelalî heye, em nabînin, ne li wê baweriyê de ne jî. Baş. Birêz Neşet, rojnameya Şerq El Ewsat belav kir got ku Rûsya dema niha de dixwaze nûneratiyekê ji PD re çêke di rêya nîzamê ve di Komîta Destûrî û Cinêv de. Proje Amerîkî vê di vir de ku Amerîka rêgiriyê dike ku herê cem rijêmê her çend rijêm red dike gotûbêjiyan gel PYD lê Rûsya weke serpiriştiyarekan ku welatekî zilhêz di Sûriyê de û Amerîka her wiha Di vir de bêhtir rola Amerîkî hebe yan Rûsî, yan projeya Rûsî wê bi ser keve em bêjin yan projeya Amerîkî. Heta vê redayê tiştê ku em ji Amerîkana fêm dikin dibêjin ême vegera rejîmê menatiqên Kurdî bi taybet xetên sor in, xetên pehn in. Her wiha we gotî Rojhilatî Firatê. Bo wê jî mirov dikare hinekî heta niha piştrast bimînin û rejîm navegirî. A di dua eger ev mesela hanakê dîsa rast bê em dikarin wê mesela hanakê ava bikin di bin tiştê kevnî nû. Em bêjin kevn bo çi ji eger tê bîra me ji destpêka gotî danûstandin çêbûn Cinêv hate danûstandin çêbûn du teref hatin destnîşankirin û Amerîkana û muaredê jî hingî jî wî çaxî got got me du me terefî siyanî ne du teref hene rejîm û muaredê. Bo wê jî kesê ku bixwaze we gotî bi muaredê re hazir bibe ji xwe em pişta van ji ware û kesê dî we gotî bi ser rejîmê ve ê ber bi rejîmê re ber di nav wefdê rejîmê de hazir be danûstandina me tu terefê siyanî ne. Hingî jî Amerîkana ya jî we gotî Texaluf Dewlî PYD li aliyê rejîmê hesê bikin. Anha eger ev çîroka hinekê rast be û PYD jî xwe di wî derbarê de bibînê, Ême em dibêjin bî mana we gotî di nav refê rejîmê de wextê ku hazir bê mana tu ew xwestek û daxwazê wa û meselên projeyê kurdî û kelevhatineke kurdî kurdî û rêvebiriya herêmê li ser hemî tiştî em dibêjin ewa ya mana tu tu rastî jê tune ye tenê tektîkeke hez dikê we gotî ev xelkê hanakê ya jî miletê kurd hemî bikeve bin bandorekê de bin sîwanekê de ya jî konekî de ew konê ha ji xwe re bi kar bînî. Bi wê jî ez dibêjim ne mumkin e ku PYD dikaribe di vê merhela ha niha de ku xwe bi ser Rûsa de zêdetir bide û bi rejîmê re li van mufewedatê ya neke hazir be. Her wiha jî. Bera em ji bîr jî nekin, Tirkiye rolek wê yî sereke heye. Em bixwazin nexwazin ew rola hanayeke li ser erdê rû dide. Heta wekê vî kêlîkê Tirkiye qebûl nekiriye ku PYD bibe cuzek ji danûstandinê siyasî ê û Sûriye bi giştî ne tenê di nav muaredê de. Bo wê jî hinekî gelek fişar li ser PYD hene û hazirbûna wê ya jî beşdariya wê neke ji hêla rejîmê de ji hêla dî ve jî heta niha ne zelal e û rejîmê jî tiştek ji wan nedaye diyarkirin. Rejîmê tenê gotiye werin tevlî me bibin. Bibin beşek ji leşkerê min û ji derveyê wê nake tu danûstandinê wa yê siyasî, rejîm dibêje em ê nakin û em ê tiştekî jî nedin wa nake. Baş. Mezlûm Ebdê berpirsyarê Qesedê însiyatîvek pêşkêş kiribû. Beriya çend rojan raportek jî derbarê wan navên ku ENKS'ê teslîmî wa kiribûn, radestî wa kiribûn ku çarenivîsa were diyarkirin raportek derket. Însiyatîv û raporta wan diçe şirovê jê re dike çi wate ji wê însiyatîvê re dimîne di wê raportê de. Derbarê vê mesela hanakê de ji xwe danûstandin nabêna du terefê siyasî de. Gerek ew rapora hanakê radestî terefê siyasî bane ne ji bo meseleyê ragihandinê bane. Derbarê va girtiyên siyasî. Di do di wê deme gelek têbîn ser wê rapora hinekê ne jî wê daxuyaniyana hinekê. Yek ji gotinê wan dibêjin meclisê em tefwîd kirine û ev e ne rast e. Em wekî du terefê îro roj tu têkiliyê me yê siyasî bi hev re tune ne û her wiha jî bileks meclis dawa xwesteka wê nake ku girtiyên wê yê siyasî serbest werine berdan. Yek ji wan ke ew xwestekê anakî bûn. Heta weke vê re daye ew zelaliya wî şêwayê ku em dixwazin weke Encûmena Niştîmanî Kurdî tu zelalî di wê raporê de nîne. Tevî mirov dikare bê hinekê ji wê mesela anakê bike ya jî wekî xwendinek li pêş te teqyîmê ji wê rapora anakê bike. Lê ew rapor gerek ne li ser ragihandinê bane, gerek radestî Encûmena Niştîmanî Kurdî bane. Ê ku xwesteka wî û daxwazê wî nake berdana va girtîyanakê siyasî bin. Bo wê jî eger naverok ji we re gelekî giring bê em dikarin bêjin têbînê me li serê çi ne, naverokê em dikarin hemikî jî bi nav û nîşan bikin çi têbînê me li ser hene. Yek jê mesela nimûne dibêje Efrîn her çar kesê li Efrînê ew her sê kesê li Efrînê. Dibêje di vê fewda siyasî de we gotî çûna. Waya ne rast e. Yanî ew kesê ku hatin girtin berî vê fewda hanakê zû di zû yanî zû de hatine girtin. Yek ji wanakê piştî wê fewdê ya jî di nav wê fewdê re hevalekî me yê endamê Lijneya Merkezî Nebî Ebdurehman Apo, Mamosta Ebdurehman, hat berdan di vê fewdê de. Baş e bo çi Ebdurehman Apo hate berdan? Bo çi te karîbû Ebdurehman Apo xelas kê di wê di wê fewza hanakê de? Lê çima te nikarîbû hevalê dî xelas kê eger rastîk heye we gotî ew hevalê hanakê Jiyana wan a ki hêldar e û hê jiyana xwe birêve dibe. Di do, dibêje ev kesên dî yek jê Cemîl Ebû Adil dibêjin li cem rejîmê ye. Ew e cezm kirine bî mana we gotî do hatiye radestkirin rejîmê ne rejîmê biriye wa radestî rejîmê kiriye. Ji me her kesekî re jî diyar bû ku li cem wa girtî bû. Ev ê dî dibêje dibê menatiq tedaxul di navêra me û rejîmê de di wir de ew kesê a nake ne diyar in. Ev jî nerastî ke wê nake ye. Tiştê mirov dikare jê fêm bike Avaya hatina radestkirin, radestî rejîmê bûne. Ne wekî ku tê gotin, bî mana we gotî çarenivîsa we ne diyar e û em ji destpêkê de em dibêjin ser destê we hatine girtin, divê çarenivîsa we diyar bê bo me jî. Her du kê dî gotina deha ye ne û em lêkolîna dikin da em bizanibin kî ev kiryarê hanakê kiriye. Eger dehiyê ne di cezma erebî de wextê ku tu muhawele şirove bikê yanî evaya we gotî Jiyana xwe ji dest dane, kuştîne, şehîd ketine. Bo wê jî heger rast e ev, li ser wan stehqeqat nêdî avad bin. Ew stehqeqatê dî gerek rûfatê wan teslîmî xelkê wan a kê bibin. Gerek ew kesê ku hatine, ev kesê ha ev kiryarê hanakê kirine gerek bi heqîqet ji pêş wê qe xelkê ve werine diyarkirin ka kî ev kiryarê hanakê kirine. Sê jê hemîka muhimtir, ev mesela hanakê gerek bikeve bin xalên bandorên xetê sor û pehn in û îro roj her xîlafeke siyasî te kesek girt tu bihêlê ku jiyana xwe ji dest bide ya jî dibin tu binçav bike û te nema wî neke nebedî bikê, eva ya jî nayê qebûlkirin. Divê ev bibe xetê sor û pehn tu li ser vê nake ava ke. Heger rast mebesta te îro roj yekrêziya mala kurd e, mebesta te îro roj miletê kurd timan bin sîwanekî de kar bike, min gavine cedî bavêjin, ava ya gaveke tu dikarî li ser ava bikê in û me berê jî ew hêviyê mezin bi rastî li ser ava nekiriye ku em bibêjin ev kesê anakê hê jiyana wan a kê li dar e û hê ev kesê ana kê di zindana de ne. Me ew bahwerî jî belkî hinekî gelek zeîf e ku ino ev kesê ana kê ser in. Lê tevî wê jî em dibêjin bi zelalî ji xelkê xwe re bêje te kiriye daxuyaniyeke zelal bişîne ji encûmenê re ne ji ragihandinê re ev kesê ana kê ya sax in ya ne sax in. Ê me têbînê me li ser wana kê ev in. Tevî wê jî hê jî dibê me lêkolîn. Madam tu lêkolîn hene bo çi te ev daxuyanî derxist? Ev lêkolînê hanakê tune. Ji derveyî ve qisa hanakê îro roj tu desthilatî. Tu bêjî mesûliya exlaqî tenê ez werdigirim, awaya jî nerastîk. Divê tu ji xelkê re bêjî îro madam tu desthilatî stehqeqatî desthilatiyê li ser te hene. Mesûliya qanûnî ye, mesûliya siyasî ye, mesûliya exlaqî ye, mesûliya emnî ye. Ev heye hemî tu tehemula mesûliyetê dikî. Çê nebe tu tu îro roj mesûliyetê xwe tu baz dî. Bo wê jî em dibêjin ev daxuyaniya gerek derneketibane ser ragihandinê, eger der jî ketibane gerek bi şêwayî zelaltir ji wilo derketibane. Heta niha jî me têbînê me li ser ev in. Baş e, eger çarenivîsa deh kesa ye ku anê kesê radestî Qesedê kir nikariye bidê xuyakirin bi eşkere, weke te da xuyakirin ku bi berpirsane daxuyanî dernekeve. Di vir de eger ku nikarîbûn çarenivîsa deh kesa diyar bikin. Ev înîsiyatîva ku ji bo yekrêziya navmala kurdî di vir de pêngavên pişt rê werin, ti hêvî tê de man. Heqîqet ev dimîne li ser biryara meclisê. Pêşerojê meclis wek gotî heger vê daxuyanî tenê ber bi çav bistêne û bibêje li ser wê ava bike da em herin gava diduwe ew dimîne wek gotî li ser rûniştina meclisê û levkirina meclisê. A diduwe divê tiştekî cedî jî hebe. Heqîqet ku em bibînin ku ev levkirina hanakê bikeve bin Xizmeta yekrêziya ev levkirina heya jî ev yekrêziya na ke bikevin xizmeta xak û xelkê me de encûmenê timî dîtiye xwediyê miletê xwe û xwediyê qediya xwe bo wê jî em dikarin gavna bavêjin. Ne mana wê nake xwîna xelkê li ba me arzan e ne mana wê nake em xwîna xelkê we gotî piştguh dikin ya jî em piştçav dikin. Ev heya ne rast e na. Ev xelkê ha li cem me bihana ev xelkê ha nake her kesekî ku îro roj jiyana xwe ji dest bidê Bi nisbet di ber bîr û baweriyê xwe de werê kuştin, li cem me qedrekî wî nake gelekî berz û bilind heye, lê em dibêjin qediya miletekî, wextê qediya miletekî em bibînin ku ino wê li ser ava bê ya jî ew qediya hemê karibin xizmetekê bi hingî em dikarin meclis teban wê biryarê bide, em dibêjin karin car caran mirov dibêje qedehek hemdela mirov dibexwê mirov ji karê ji xelkê ware jî bêjê pirsa miletê me Ji me hemiya meztir in û em hemî jî meşrû şehadê ne bi nisbet ji wextê ku me bîr û baweriyê xwe bi vî karê hevane. Baş e birêz Neşet, dawîn ne pirsyar. Li gorî muateyat û pêşhatên li navçeyê ne hene, hevkêşên siyasî ku li ser erdê hene, Sûriyê bi giştî û rojhilatê Çemê Feratê em bijin Rojavayê Kurdistanê, Çi sînaryoyê pêşbînî kiriye ji bo doza kurdî? Geşbînî ji bo pêşeroja kurdan dûr de? Heqîqet tiştê ku tê ji me re gotin û tiştê ku li ser kar dibe û karên ku dibe yanî em nabêjin wê tiştekî zêde zêde mezin em dikarin ser ava bikin lê em dibêjin Sûriya navegerê wekî Sûriya berê ya ku Berê we gotî navendiya wê nake. Di do miletê me yî kurd wê ji vê mesela ha nake, ne bê behr bê û ev şoreşa ku çêbûyî li Sûrî rû dayî, em dibêjin em ê wekî miletê kurd ne bê behr ji vê mesela ha nake derkevin lê ew hêviyê mezin jî tu li ser ava ke tu bêjî ez ê wela wekî Kurdistana Iraqê welatekî serbixwe bim ya jî welatekî federal bim em dibêjin hinekî zehmetî gelek hatin li dar ketine û gelek sedemê nake jî hene. Îro roj herêmê ma herêmên kurdî timam cuda cuda jev hatine qutkirin. Netîca we gotî derbasbûna Tirka, her wiha jî projeyê xelkê, projeyê va zilhêzên mezin jî hatin guhertin ji destpêka Sûriyeyê. Ji destpêka şoreşê de hemî kesî digot gerek ev rejîm digot tu şer'iyeta wê tune maye, gerek ev rejîm were rûxandin. Lê hinekî hate guhertin. Îro xelkek danûstandinê bi vê rejîmê an hareket dike. Rejîm vegera nêzîkî 60%, 70 Erda Sûrî îro gotî destê wê de divê tu li ser va qemotayatê hinakê hin tişt nû tu jî xwe biguherê tu li ser wanakê ava bikê. Lê em dîse jî geşbîn in, em dibêjin miletê me wê ji vê mesela hinakê nebê behr derkevê. Her wiha destûra Sûriya bê de miletê me bê guman wê tiştekî wî sereke hebê wekî miletekî ser xaka xwe dijî û mafê wî jî wekî mafê hemî kesê got Sûriyê de xwe dibînin werê çespandin. Gelek spas ji wê birêz Neşat Zaza endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriya ku tu li gel min bûyî gelek spas. Spas bo we jî.